Belê în hemî şahid bin dev Xwedê Teala ev ev min ev mesuliyete rakir bi xwe yekê dî bidane cihê min ez bi kêr nayêm ez neşêm vî barê giran rakeme ve. Hişyar be, desthilata xwe bo eyalê xwe û mala xwe û eşîreta xwe bi kar neyne. Teqwa Xwedê Teala bikin derheqê vê reîyetê û vê şe'bê de. Wisa sehke mesuliyetê ka çawa Umerê kurê Ebdilezîzî razîbûna Xwedê li ser bî seh kiriye mesuliyetê. Roja Suleymanê kurê Ebdilmelikî wefat kirî li sala 99ê hicrî. Bisilman hemîn mezgefta Dîmeşqê kom bûn, Camî El Emewî. Hemî pêk ve lê kom bûn û hemiya pêk ve bey'eda Umerê kurê Ebdilezîzî wekî ka çawa nûke întîxabata gotê tu dê bûye Emîrulmumînîn piştî Silêmanê kurê Ebdilmelikî. Umerê kurê Ebdilezîzî razîbûna Xwedê li ser bî bi ser mînberê keft hal cihekê wisa rastiya gotê gelî bisurmana û gelî ehlê cum'e û cemaeta. Hewe bey'eda min û ev mesûliyete ê xiste ser stoyê min û ez hejî hindê dîtim ez memnûnî hewe me ji erdî heta esmanî. Belê în hemî şahid bin dev Xwedê Teala ev ev min ev mesûliyete rakir bi xwe yekê dî bidane cihê min ez bi kêr nayêm ez neşêm vî barê giran rakeme ve. Hemî pêk ve li mizgeftê rabûne ve gotê Wellahî la nurîde îlla ent. Gotê bi Xwedê me kesê dî nevê ji te pêvetir. Û tu dê bîye Emîr'l-Mu'minîn û tu dê bîye mezinê bisurmana. Dewleta Emewî ye ya hikmî li şerq û xerbê dinyayê dike. Dewleta Futuhata ye ji Îspanya dest pê dike tû heta dîwarê Sînê ye hinda mezin e. Û ev mesuliyeta ummeta Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem bi zorî û bi te'dayî ê xiste ser milê Emîr'l-Mu'minîn Umerê kurê Ebdilezîzî razîbûna Xwedê li ser wî û ser babê wî bît. Wextê zivrîye ve cab daye mal, dengê giriyê bi ser mala wan ket. Cîran tewarê çûn, gotê hebît nebît misîbeteka bo Umerê kurê Ebdilezîzê çêbûyî. Ka yê kiş mala wan miriye ka çi çêbûye. Cîran çûn dergehê mala wan vekir berê xwe daye ew û eyalê xwe û her sê jinkêt xwe yê dikene girî keenema taziyet mal da. Gotê eve xêr e çi hatiye serê hewe, çi misîbet e û çi bela bo hewe çêbûye. Kurekî wî gotê ma hîn nizanin çi hatiye serê me gotê na wila. Gotê ev rûke li mizgefta Emewî ya li Dîmeşqê bisirmana babê me yê kiriye Emîrulmumînîn, xelîfê bisirmana hemiya xelîfê ummeta Muhemmedî. Ma ji misîbeta ji vê mestir heye. Cîranê tu mane hêbetgirtî. Gotê yanî hîn bû hindê dike negirî ku babê hewe bûye Emîrulmumînîn? Gotê belê erê wila. Gotê lazim e keyfa we hat baye. Hînbûna mezinêt bisurmana. Babê we çû ser erşê desthilatê, bû şexsê êkê di nav ummeta Muhemmedî de sallallahu aleyhi ve sellem. Ev împeratoriya şerq û xerbê dinyayê vegirtî. Umerê kurê Ebdilezîzî lê zivrî gotê, Wellahil ezîm heta nûke bi şev nedixe û nedikete çavêt min, e netwêriyan bibim ji tirsa da. Çinkî hisaba min ew bû roja qiyametê Xwedê Teala dê hisaba min digel min ket. Hîn çi dibêjin ev rûke welê hat, rojekê li mehkema Xwedê Teala û dîwana Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn dê hisaba ummetekê digel min ket, pîr û şîrêt wê, êtîm û sêwiyêt wê. Jin ku zelamê tu wê. Hewa divêt ez ram keyfê bikem û hefla bigêrim. Hewa divêt ez ram dewatê bikem. Keyfa min bêt ku ev mensibe min wergirtî û roja qiyametê Xwedê Teala hîsaba ummeta Muhemmedî hemiyê pêk ve digel min biket. Fatîma dibêjît wê şevê hate mal piştî nivêja Eyşa. Çû ser cihê xwe neşiya pariyekê zadî jî bixwit. Li vê taniştê bo vê taniştê xwe qel detin hewiyan nakeftê. Hindî mihawlet kir dixew çî dixewa wî nedihat. Rabû çû dest nivêjek şîşt û hat dest tavêtê hindek sunnet kirin û bi xwende dua ji Xwedê kirin. Careka dî serê xwe dana ser balîvkê xewa wî nehat. Careka dî rabû ve çû hinde destnivêj destnivêjek şîşt hat nivêjkirine ve. Û halê wî bû eve heta bûwe nivêja spêdê û dikire girî. Ji nivêja spêdê zivrî ve got min gotê ya Umer ebdê Xwedê te gele ev şeve xwe qehrand û te gele xwe westand ez ê dibînim xew nekete çavê te te xêr e çi hatiye serê te? Gotê ya Fatîme, Fatîma keça Ebdilmelikî xêzana wî bû. Gotê min serê xwe dana ser balîfkê û hate hizira min ez ê li mehkemê û saha mehşerê û li beramberî Xwedê Teala. Û ummeta Muhammed ya hatî êtîm û sêwiyêt ummetê tên. û pîrejin û pîrejpêrêt ummetê tên û zelam û jinkêt ummetê tên û ê li dev Xwedê Teala teleba heqê xwe ji min dikin çunkî ez Emîrulmumînîn im. Û ez ê li ser milê xwe dizivirim berê Xwedayê Muhemmede sallallahu aleyhi we sellem ê hatî xesmê min e li dîwana Xwedê Teala. Dê çawa xew kefte çavêt min, ez dê çawa şêm nivim, ez dê wê rojê çawa caba Xwedê Teala dem. Û wellahî ew roja ketiye sekeratê ti mirinê jî du sal û şeş heyva bi tinê hikim kir û di zemanê wî de edalet li ser ummeta Muhemmedî hemiyê belave bû. Heta ew Efrîqiya nûket mirî ji birsa da malê zekatê bir kire hewar êkî mihtacî hindê nebû malê zekatê raket. Du mahîkê gotê bi xwe bidene bi sîleh heker dijmina hêrişî we kir da dîfaê ji xwe bikin. Wekî em kurdî dibêjîn gurg û mîh pêk veçirin. Hindek muerrix dibêjin zemanê Umerê kurê Ebdulezîzî ji ber edaleta wî dindka germî hindî berkê qespê lê hat. Hindî Xwedê Teala bereket û edalet ê xiste di nav memleketa wî de. Û roja ketiye sekeratê di mirinê. 14 kur û sê keçê teyîn gel sê jinka. Eyalê xwe hemî kom kirin, eyalê tî hatin ji çar salî û heta 16 saliyê di vî emrî de bûn. Berê xwe da eyalê xwe wekî mirovekê di êtîm yê di bêxwedan yê di bêserober ferqa wan û êtîmekê bi surmana nebû. Di memleketê hemiyê de hinde cirkê di bêseroberiyê li ber gehişte wê derecê li ber sekeratê di mirinê dilê wî ma bi cegera wî ve da û û bo kiregirî. Gote eyalê xwe wellahil ezîm Xwedê ser min şahid e min teqsîrî derheqê we de nekiriye. Belê bavê hewel ma beyna du tişta bû. An dê hewe zengîn ket û dê çite cehnemê an dê we wekî feqîrê di bisirmana lê ket û dê çite biheşta Xwedê Teala. Û gotê bi Xwedê min ya duwê ya jê girtî. Min hîn hêla ne di vî halî de gote eyalê xwe da roja qiyametê li beramberî Xwedê Teala şermizar nebim, bêjte min eyalê Umerê kurê Ebdilezîzî wekî paşayê Çîn û êtîm û sêwî û feqîrê di bisirmana di bê xwedanan di bê nanan di birsîne. Û paşî gote eyalê xwe derkevne ji derve. Fatîma bîşt min gulê bo destê xwe bilind kir ne Xwedê û rondkê bi çava te têne xarê ya Rebbî wellahî li beramberî vê mesûliyeta mezin min çi nekiriye. Belê ya Rebbî hîviya min ji rehma te û tirsa min ji ezaba te belkî roja qiyametê tu min efî keyî. Û wisa xatira xwe ji dinyayê xwest û berev liqaa Rebbil Alemîn veçû. Û piştî mirina xwe jî Umerê kurê Ebdilezîzî Emîrulmuminîn hikim şerq û xerbê dinyayê xirêt kirin, 18 dînar tinê terîka wî man. 18 dînar tinê di mala wî vebûn roja wefat kirî. Ulema dibêjin pênc dînara şîşt û kifin kir û behiya wî pê kir. Çar dînara jî qebrek bo kirî ser wesiyeta wî, neh dînar li ser 16 eyalî û sê jinka berave kirin. Ji ber hindê wextê Ebû Cehfer el-Mensûr hatiye ser desthilatê gote Muqatîlê kurê Suleymanî wesiyetekê li min bike. Ev ez bûme mesûl, emîr el-mu'minîn, xelîfê bisurmana. Gotê ez wesiyetê li te bikim ew tiştê min dît yan yê min gulê bû gotê ne ew ê te dîtî. Gotê ya emîr el-mu'minîn. Umerê kurê Ebdilezîzî mir, 18 dînar tenê li dîv xwe rahêlan. Neh dînara şîşt û kifin kir û taziya wî rakir, neh dînar li ser 16 eyalê tî û sê jinkê wî tewzî kirin. Û gotê nefsî haletî de jî Hîşamê kurê Ebdilmelikî piştî mirî, nesîbê her kurekê wî elf û elf û dînar, melyon dînarê di zêrî gehiştinê. Û her jinkeka wî jî 80,000 dînarê di zêrî gehiştinê. Hind mal dîv xwe hêla û gotê Wellahil ezîm bi van çava min dît sîkê kurekê Umerê kurê Ebdilezîzî di rojakê de 100 hêştir bar vebû bi sirmana kirine xêr. Hindî Xwedê Teala zengîn kir û bereket dayê û gotê bi Xwedê bi van çava di nefsî rojê de min dît kurekê Hîşamê kurê Ebdilmelikî destê xwe li ber xelkê digêra gotê xêrê û sedeqê digel min bikin. Hişyar be, desthilata xwe bo eyalê xwe û mala xwe û eşîreta xwe bi kar neyne. Tu rojekê li beramberî Xwedê Teala mesûl î.